Denge gel, denge Kurdistaniye. Жинаведа ручен радио денге gelden başkodarı heja iru 24 2025 ineli Brüksel'e saat 12 Elhame'de çağırdı. Hemen uçena var oje peşkeş bikele peşiçen ser uçenme. Malbatari berapoju bu hevditine serledan ker. Asede gıdakuyane keragahan bu nehçe dağıtına kuştan. Salih Müslüm Gotlu bendava tişrine şereke dijvar heya. Raportör neye jibu paşan azizi u verişe muradi banker. Dubare den başkodarın hejam dest biber freyan uçen xwedeken malbata reberapo ji bu hevditine serledan ker. Birayı reberapo Mehmet Öcalan u vasiye u mazlum din jibu karibin reberapo bibinin sevli serdozgeri Komarya Bursa'yı u müdüriyete girtike İmraliye'dan. Her vaxt Kuşka Ömer Hayri Konar, Emine Konar, Birayı Hamili Yıldırım, Polat Yıldırım, Kuşka Veysi Aktaş, Melihe Çetin. Bu daxwaza hevditine sevli serdozgeri u müdüriyete girtike hida. Daxwaza hevditine yapare zaran u malbatan te alsten kere. Pramya serledan anji beyber sevdene işte. Profesör Doktor Neşe Özgen Gut Beyri şan heldüdün pevajüye kontrol biken. Endamın forma açtığı azadeye Avrupa'yı Profesör Doktor Neşe Özgen Jani Ferakibi Özgen Anizmanku şere cihaniya siyemin teneye jibu koridora enerji nine uva devam dike. Dali ideolojik dev ve guhertinek ciddi bukharebine. De tevaya cihane fereseteke legerna demokrasiye hiye. Jibu ve jipergaleken uyale ser benge adalet ajine jiyaneke leser esase ve keviya gelante xesten. Gelek zanısten cihane baledikşine ser paradigmaya birez Abdullah Öcalan. Türkiye'de meke derece çeteke berjevendiyan bi serkeşi Erdoğan sistema devleti kiriye ben kontrol axve. Türkiye birzandın istismar u diziye de breve birin. De heman demede sücenşer u lidiji muruvani dimeşine. El süç hemu dikarın beyne ser masaya u Erdoğan vereye darzandın. Profesör Doktor Neşe Özgen her ide u baledikşine servan kalan. Gelek Kurt u hezen demokrasi bi berxodan ekemezin Erdoğan lavaz kirine. Kurt edili heremi aktöreke xurten u ve karibin çare nüsaxe bu diyar biken. Naha bangeke çare seri heye u evji heviyandı de. Ve hezen demokrasiye de ser derfetan lavastın u atmosfereke bafırinin ku destek kurdan bir hizbi ve varezani ku Kurt Berez Abdullah Öcalan peşengiya demokrasiye yalı Türkiye'ye. Eren Keskin Gutçu bu çare seriyedi ve devlet gavin şember bavice hevseruga giştiya ihade Eren Keskin tekileri hevditin anşande İmrale yadan partiyere birebe rapore akıvi gut jibu dumadına pevaji u çare seriyedi ve revşemiri xistinen civaki u sendikajı pişkiliye bidin. Eğer açtı pegvare ve bandoreli çar parçayın Kurdistan'ı u tevaya heremi bike gavin bena avetin ve sedama baveri acıvakan Eren Keskin Gutçu bu hevditin neser zemineke be باور رونه دوی پرگالا تجدیل همو گرتگاهان برا کرن او ها دوام کرد. دوی گرتی نخوش بین بردان. جبو ویجی herkes لبن دا گاواوتینا دولت او دسلاتاریه. برز Abdullah Öcalan jibankle hemu derdorên civakî kir ku tevlî pêvajiyê bibin. Divê derdorên civakî piştgiriyê bidin pêvajiyê. Divê perwerdeya bi zimanê dayîkê li her qadê jiyanê bê qebûlkirin. Divê mercên Birêz Abdullah Öcalan jî weke tê xwestin bêne başkirin. Ji qasede çalakî nehçeta hatin kuştin li gurî daxuyane qasede bilançoya şerê 23 çilê wihaye. Şervanan duh gelek çalakên bersidayînê li darxistin. Ev çalakê li gundê Hoşeriyê êm min biçeyê gundewarên bajarê Derhafîrê pêkhatin. Barekî Dewleta Tirkiye dagirker û çeteyên wê di hedefa şervanan de bûn. Di encama çalakiyan de neh çeta hatine kuştin 11 çete birîndar bûn. Şervanên qasede gundê Etşane yê li başûrê min biçê jî derbeke giran li çeteyan da. Lê hejmara kuştî û birîndarên çeteyan nehat tespît kirin.
Salih Müslüm got li bendava tişrînê şereke dijwar heye. Efserokê berê yê Yekîtiya Partiya Demokratîk Salih Müslüm êrişên li ser herêmên Xweser, têkiliyê navbera Kurdan û geşedanên li Kurdistanê ji Ajansa Welatran xandin. Salih Müslüm got, piştî hilweşîna rejîma Basê çeteyên Sema û bi piştgiriya dewleta Tirk êrişî herêmên Kurdan kir û xwest herêmê dagir bike. Armanca wan ev e, ji bendava tişrînê derbas bibin û kobanê dorpêç bikin. Tirkiye jî bi balafir û dronên xwe êrişî herêmê dike û welatiyên sivîl qetil dike. Li dijî vê yekê li bendava tişrînê berxwedaneke bêhempetê dayîn. Salih Müslüm destîşan kir ku dewleta Tirk li pêşiya aramiyê astenge û got, Amerika ji bo agirbestek li herêmê pêk bê xebatan dimeşîne lê Tirkiye agirbestê naxwaze. Lê piştî avabûna hikûmetan û tê texmînkirin ku Washington ji êrişên Tirkiye re bêje êdî bese. Sedema wê jî ne ji bo xatirê me ye. Naxwazin şerê li dijî Daişê raweste. Çünkü ji ber êrişên dewleta Tirk û çeteyên wê şerê li dijî Daişê rawestiyaye. Salih Müslüm têkildarê êrişên li ser bendava tişrînê ev nirxandin kir. Ev êriş xeteriya kareseteke mezin bixwaretînin. Bendava tişrînê ji bo dabînkirina pêdiviya av û ceyrana herêmê pir girîng e. Armanca çeteyan ev e derbasî aliyê dinê Firatê bibin. Heke hêzeke navneteweyî were herêmê û parastina bendavê bike wê gelekî baş bibe. Salih Müslüm li ser hevdîtinên bi rêber Aporê jî waqifî. Em jî weke gelê Rojavayê Kurdistanê hevdîtinên ku bi rêber Aporê pêk tên bi kêfxweşî pêşwazî dikin. Li vir çavê me jî li wan hevdîtinan e. Heke meseleya Kurd bi diyalogê li Bakurê Kurdistanê çareser bibe, êrişên ser Rojava jî wêkêm bibin. Amediyan ber tek nişan êrişandan û diyar kirin ku Kurd bi êrişan têk naçin û banga terkirina siyaseta dijminatiya li dijî Kurdan kirin. Ramazan Borucu diyar kir ku desthilata AKP her tim Bakur û şatê Sûriyê dike armanc û êrişan dike û got Tirkiye 13 salan ku destdirêjiyan li aramiya Sûriyê dike. Lembêr ku Esad têk çû jî êrişan dike dixwaze şerê li Sûriyê ji nû de bide destpêkirin. Divê hemû gelên Sûriyê dijî vê zilmê rabin. Sedat Görkem jî got ku li ku derê şer hebe jin zarok û kal û pîr têne şehîd kirin. Vê rojek were ku hesab bidin. MHP Mehmet Ali İlter û Gülten Esen jî gotin divê şerê li Bakurê Rojhilatê Sûriyê bi dawî bibe. Dewleta Tir zarokan kalan rojnavanan şehîd dike. Gelê Kurd ve berxwedanê bike û serkeftinê bi dest bixe. Adil Baymış û Süleyman Yıldırım jî gotin Recep Tayyip Erdoğan ji demokrasî û aşitiyê ditirse. Sûriye tabiya aşitiyê jî nîne. Bêdengiya cîhanê jî nayê qebûl kirin. Divê gelê Sûriyê jî êrişên dewleta Tirkiye dagirkeriyê dengê xwe bilind bike. Semra Şendur û Ramazan Demirkor jî gotin êrişên dewleta Tirk de li Rojava zarok jin rojnavan hunermend têne kuştin. Divê gel rabin serpiyan êdî bese. Dayikên ku li ser Sûnî Kobanê di nûbetê de ne gotin divê herkes xwedî li Rojava derbikeve. Em ji bona aşitiyê li bê derên, em ji bona biratiyê, bona em birê hevin. Bira ser me şer çê nebe, bira zarokê mena gencê mena bira nên kuştinê. Em neqaylin, em dayîk ke zewşewitîne. Yani Rojavan a îro anha dibinê zulmê dayê. Em vê zulmê qewil nakin, bes daha. Em li vê derên. A bira ew jî li wir bibe, em jî li vir bin. Rojava ji bona me her tiştê. Ewladê me yî, dayîke me yî, bavê me yî, her tiştê me yî. Zarokê me li wê derê ne em naxwazin tişkî wan bibe. Savêjim zulme, heqarete li me dibe, em aşîtiyê dixwazin, em biratiyê dixwazin, wekeviyê dixwazin. û em zulmê ser zarokê xwe jî qebûl nakin. Ji bo me çiya Rojava jî emin. Ji bo me ye. Êrîş li serê em dixwazin ku êrîş biqede. Em viya dixwazin. Destpêkê ez silav rêzê xwe ji
گلی روزاوا را تشینم و جوی گلی کدومه که جبوی روزاوا خودی در تبع سلام رزق خوشوار تشینم گره ام روزاوا خودی در کبن لالی کی دست آش دبین ام بهبر سرماسه آشیتی بیتن ام سرماسه هبدیتن بیتن ام بهبر بجین و لالی کی جی یعنی قایم دابن سر شهرداریه ما و ایریشی روزاوا دکن جن زارا قتل دکن ام و قتل ام کو سر جن زارا دکن ام واشر مزار دکن یعنی ام ویت خوازن ام یکی تید خوازن یکی تی همو گلاد خوازن ام خوازن هر گلی بهبر بجی و دی سازی بوی بی گلی کاتیه جبوی روزاوا از خیراتنا واتم و پیروز دکم برای خودی در کبم برای گلی مت حبک لکد برای روزاوا خودی در کبن جن و زارو که روزاوا را سرکتن گلی کرد را سرکتن ام چه دخوازن ام دبی بلوی شرب سکناندن ام آتنا جبوی وان انسانا ام لورن اما دل ما عقل ما مجی ما بواره تمام ام ناگیوان بلکه ام ناگیوان اما بلا دنگی ما بیوان حیان دامنه کی خوین جان ما ده هبه ام دستک دادن وان ام پای وانه و حیان دامنه کی خوین جان وان ده هبه یعنی آخا خو برنادن و امزي ام بوارن يعني ام لبر حيان لوزي ام وان سر فرازن يعني ام وان سلافي ما لبر حيان لوي ام وان سلاف دكن يعني قد بوارا به سركتن بوارا به جناب بانكر آشتی حوجداریا لزگینه اندامین جن ین پارتیین سیاسی تکلداری چارەسەریya پرسکرێکا کورد te nirxandin kirin. Endama koordinasyona jinan a HDP Yağmur Yurtsever balkişan ser peyama rêber apo û hagot. Medemên borî dît, pirskrêkên ciddî derketin holê û bû sedema jiyana bi hezaran kesî. Pirskrêka Kurd pirskrêka welê te. Divê tebe, meme û her kes berpirsiyariyê biçîh bîne. Berdevka Partiya Çepa Keskan ya Bakurköy û ya Uçar jî ev nirxandin kirin. Maxdûrê şer jin û zarokin. Ji ber pirskrêka Kurd nehatiye çareserkirin zirareke mezin çêbûye. Ez kampanyaya îmzayana milyonek ya hedekê bi nirx dibînim. Divê her tişt zelal bê meşandin. Gel zelaliyê dixwaze. Divê her tişt zemînê qanûnî de pêş bikeve. Endama Meclisa Giştî ya HDK Esengül Demir jî di nirxandinên xwe de balkişan servan xalan. Birêz Abdullah Öcalan peyûra xwe aniye cî. Divê ev derfet baş bê nirxandin. Me şahidiya pêvajoya berê kir. Gel çareseriyê dixwaze, divê her kes tevlî pêvajoyê bibe û daxwazên gel li ber çavan bê negirtin. Ev pêvajo bi hêviye û divê hêvî windan hebe. Ji koordinasyona Giştî ya Soldepê Doğa Teknecî jî wiha got. Aştî divê pêvajoyê de hevcadariyeke lezgîne. Hevdîtinên îmraliyê giringin. Ji bo wekeviya Kurd û Tirkan divê ev gav bên avêtin. Birêz Öcalan Kurdan temsîl dike û lîderekî giring e. Divê li ser maseyekê bêne gel hev û baqifin. Divê em jin jî rola xwe bileyzin. Çeteyan bi sermaleke Efrînê de girt ev heft salin dewleta Tirk li Efrînê teroreke bêparwe dide serê herêmê û gelê Kurd. Kuştin, talan, revandin, dizî, tacîz, tecavüz û guhertina demografiyê her cure xirabiyê li Efrînê dikin û li van sûceyên xwe yên dervê mirovî yekî din jî zêdekirin. Çetên dewleta Tirk bi sergundê Mîdan Ekbesiyê Efrînê de girtin. Mala welatiyekê ser û bin dikin, talan dikin û dişelînin. Dema xwediyê malê nerazîbûn nîşan dide li ber çavên wî li hevjîna wî ya ducanî dixin. İşkence li dikin û ji ber îşkenceya giran jina ducanê zaroka xwe a pêncmehî winda dike. Xwediyê malê wiha bahsa van kêliyan dike. عصاباتي عفرين هجوم عكرن دمالي مدو قله بسلاح وبشتيك من سلاح وبسر مكاتل مولي من قش على الحندن فارد قارن جني من بيجمعها كي قشق الزق دو خستن وبسبب وانا نوصدكم هوش خاب شباب والله اني كنت دانك بخدي بتشوها خشكرمه وبسبب والله ولي هو بيدني يا شباب ملاتي لدافع ملو كاس ناتي عفرين
Raportörün teveynik buyugu cezayir vekine yeli Azize Hatiye Birin Rewşa Kurdan İran'ı nişandı da. Raportörü teybet ane teveynik buyu Nikos Levrat tekildarı ceze idam ekulu paxşan Azize Hatiye Birin bir ajansa Mezopotamya Iraqivi. Levran da haftına kwede wuha got. Aziz jineke Kurde û ji ber xebatên xwe yê li herêmên Kurdan tê darizandin. Ev yek rewşa Kurdên li Îraniyê jî nîşan dide. İran bi vê biryarê wê beyannameya gerdûniya mafê mirovan bin pê bike. Raya meya ku ev yekser müdaxale bikin tuneye tene em dikarin ji bo ev ceza jinu ve were nirxandin dengê xwe bilind bikin. Divê dozê de tu delîlîn ku darizandineke adilane hati vekirin. Bi qasî em dizanin tewanbariya tê kirin ji bo vî cezeyê mafdar derxîne têrnake. Lewra axaftina xwe wiha qedand. Rewşa Kurdan al welatên li dijî gelek xirabe û zehmete mirov bi van hikûmetan re hevkariyê bike. Rejîma İranê heta ناتو گاوین ارینیج بو پیشنیاران ناویتیه. دزانم که مجارا مافی جنان و بتیبت کردان مجاره که زحمته و هر بددم برایدارین ایرانی ره هفدیتینه بکیم لیو اوقات حیسانینه پچوک جی بگاوان داویجن دزانن او یک دیتشتین پرمزن بخوره نینه لیقت نبه هیوی آمن اوکو باندوره که ارینی بکن. Parlamenter Avrupa Hanan Human Jibu Verişe Muradi u Paxşan Aziz Bankir Berpirse Karubarê İranê Parlamento Avrupaya Hanan Human li ser medyaya dijîtal Xê li dijî erêkirina darvekirina Paxşan Aziz û Verişe Muradî peyamek belav kir. Hanan Human di peyama xwe de balêdîh dikşîne û radigihîne cezeyê darvekirina Paxşan Aziz û Verişe Muradî kir. Nam her wiha dibêje ew her du jinên Kurd wek leheng têne naskirin lê ji alî Îranê ve rûbirûyê metirsiya darvekirina hatine kirin. Cezeyê darvekirina yê ji alî Îranê ve hatiye dayîn ji bilî tolhildanê tiştekî dine. Tolhildana li jina Kurdan û şûreşa jin jiyan azadiyê ye. Qurbaniyan Meclisa Rêveberiya Xwesera Şengela Mekedêşê tekildarî biryara Afûyê giştî ya Parlemena Iraqê daxuyaniyek da çepebeniye. Li daxuyanî de îşaret bi kiryarên çeteyên Daişê yên dijî civaka êzdî hatiye kirin û ev tişatê gotin. Di havîna 2004 de em civaka me rastî qirkirinek bi planya çeteyên Daişê yên sûcdar hatin. Di encamê de bi hezaran jin û mêr hatin qetil kirin. Zêdetirî jî 6000 jin û geç hatin esîr kirin li bazaran hatin firotin. Parlamenter Iraqê heta îro ji bo naskirina jenûsîdê êzidiyan neketiya nava hewdanê. Em biryara Afûya giştî bütün şermezar dikin û red dikin. Pêkarina vê biryarê bûye sedema xwînekirina birîna civaka êzidî. Diviya bu Parlemena Iraqê ji bo zeralkirina çarenûsa bi hezaran êzidiya wan da ketibe nava tevgerê de. Lê Parlamenta Iraqê ji bo kesek ku li êrişan qirkirinê de cih girtine biryara azadiyê dide. Ev yek hewahengiya di tawanên li dijî êzidiyan de nîşan dide. Em bank li hikûmeta Iraqê dikin ku demir destpê biryarê betal bike. Nûne teybet ê Sûriyeyê netewêniyek bûyî Gêr Petersen piştî hevdîtinan li Şamê daxuyaniyek da çepemeniye. Ger Petersen qala hedef û projeyên xwe û dijwariyên li pêşiya desthilata nû ya Sûriyê kir. Nûne teybet destşan kir ku aloziya Sûriyê tenê ne li hundir ji derve jî tê xurtkirin. Yek ji bijarên ku Gêr Petersen derxistine pêş adaleta ve guhezînê ye. Gêr Petersen got li ser vê mijarê du caran bi Ahmed Şarara axiviye. Nûne teybet destşan kir ku ji bona îstikrara Sûriyê pêdivî bi damezrandina artêşê ve heye û divê yekparetiya axê bêparastin. Bez ji bo yekîtî û yekparetiyê lazim e pirsgirêkên bi qesê de re bên çareser kirin. Nûne tevêniyek bûyî got wî vê mijarê jî ji Ahmed Şarara vekiriye û wiha gotiye ew ji bo dîtina çareseriyê amade re. Gêr Petersen müzakereyên di navbera serokên Qesedê Masûm Abdî û Hetêşê Ahmed Şara da wekî gaveke erênî ya ji bo pêşeroja Sûriyeyê reva kir. Ji her du aliyan jî xwest ku ji bo çareseriyê hîn zêdetir wext bidin hev û mijara rojava bi baldarî têxin
deste ji bo rageşeyeke pêkan a leşkerî jî hişyarî da û got ji bo hemû aliyan wê encamên felaket xwerebîne. Di encamê de destşan kir ku ji bona veguherineke siyasî ya berfireh karibe pêk were divê hemû komên civaka Sûriyê di nav de hebin. Rojnameyên Erebî bi hejmarên xwe îro de metirsiyên ku modela Afganistan li Sûriyê were pêkanî nirxand. Rojnameya El Arab Balkşa ser siberoja Sûriyê û metirsiyên ku Sûriyê bibe Afganistan. Rojname û hatî pêşe tevî ku Ahmed El Şerra gotibû vê Sûriyê nebe Afganistan lê metirsî hene ku modela Afganistanê li Sûriyê were pêkanîn. Rojname îşaret pê kir ku modela rêveberiya yê Ebu Muhammed El-Jolani û hevalên wê xeyal dikin pêk bînin dê ji aliyê Sûriyayan wenê qebûlkirin wiha dom kir. Ya ku niha em dibînin qonaxeke demkî ku wê lez bi lez ji holê rabe. Bi taybet kesên ji rêveberiya Îdlibê tên û di rêveberiya nû de cih digirin îşaretên wê ne. Heya niha rêveberên derveyî vê komêciyê xwe di rêveberiya nû de negirtiye. Sedema tayînkirina Maya Sabrî ya ji bo peyvîra banqeya navendî jî ew e ku tu kadroyên wan tune ne ku bikarin bi vê peyvîrê rabin. Sedema din jî ew e ku bêjin em li hemberî mafê jinan rêzdarin. Artêşa Rusyayê 121 droneyên Ukraynayê xistin xwarê. Wezareta Parastinê Rusyayê ragihand ku şevaborî sîstemên parastina hawayî yên Rusyayê 121 balafirên bê mirov ên Ukraynayê li qada hawayî ya Rusyayê îmha kirine. Wezareta Parastina Rusyayê di daxuyaniyê xwe de ev agahî da. Şevaborî hevdanên rejima Kiyevê ya ji bo pêkanîna êrîşan terorîstî yên bi balafirên bê mirov li dijî armancên li ser xaka Rusyayê hatine têkbirin. Berê goda jeber û çên nîr û pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.